Daketina diravê Tirkî li hember dolarê Emrîkî ji ber nêzîkbûn û tevlîbîna Herêma Kurdistanê bi welatê Tirkî re karvedan li ser hind bazirgan û paregorên Zaxo kir. Bi rengekê ji bo beşeka wan daketina lîra Tirkî karîgeriyeka nerênî bî. Xwedî bazarî de gelekê pîç bûye. Bi gavê hatî 350 bi dînarî bi 349 48 dolarî ye. Gelek tesîra vê sîkekî kes nakirin. Xwedî teqrîben min dîwê kirê nêzîk 20 sal qas xesaret in. Erê wela. Cam em êdî nakirin benqenotî, em nes neşê benqenotî bikirin. Sîkî nakirin. Xwedî tacirê mezin neşê bikirin. Benqenotî gelek tesîr vê sîkê kir. Erê wî hemî bacêrê Kurdistanê ji wisan in. Belê em şin bêjin hed herekî dîf heza xwe herekî dîf şiyana xwe de. Hindek 50 weraqa meygulî bî, hindek 6 deftera, hindek 10 deftera, heta 20 deftera jî meygulî bî, di vî pareyê kirîn û pareyê de yê xesaret bîye, em xwe bînin vezê bêjim rastî. Ji layekê din ve daketina lîrê Tirkî ji bo hejarên Herêma Kurdistanê mizgîniyeka dilxweşker e. Ji ber ku li gorî gotinên aborînasan êdî kelûpelên Tirkî di nava bazarên Herêma Kurdistanê de ji caran erzantir dibin. Ew kelûpelên 80% bazarê Herêma Kurdistanê dagîr kirî. Belê ya ve karîgerekî erînî ye baş e bo xelkê Kurdistanê bo bazarê Kurdistanê çunku dûrê 75 yan 80% ew tiştê li bazarê Kurdistanê tê te hawirdekirinê ji Tirkiye و bazirganê me pitir dolarî dibin pê wî tiştî dikirin wextê bihayê lîreyê bête xarê manayê dê tiştê pitir bi wan pêên و mefrûza li vêrê bihayê tiştî nûke li bazarê Kurdistanê erzan bit. Ji ber wan şer û aloziyên li navxweya Tirkiye hatîn pêş û destwerdana Sûriyê, aborînas bi sedemên serekî dibînin ji bo daketina lîrê Tirkî. Li gorî pêşbîniyên wan eger rewş bi vî awayî bimînit, roj bi rojê Tirkiye dê bacên girantir dit. Xerîb Mecîd, NRT, Zaxo.